برنه درد بێدەرمان چما ئەو قەست و نەزانی غافل نەبە ئەیا ئینسان لەوێ دنیێ تو میێوانی خدا داتە عمرێ دەلال نان و نیعمەت ئاوا زەلال چاو و گوه زمان و قال لەوێ دنیێ تو میێوانی وی ئەف دنیا هابێ میسال تمام مخلوق عرض و عیال تەو چێگرن ئەیا هەوال لەوێ دنیێ تو میێوانی خدا داتە عەقل و کەمال بەژن و بال و حوسن و جەمال مال و مەقام عەلمێ دەلال لەوێ دنیێ تو میێوانی ji vê xewê çavan veke gunha teva bike terke exlaqê baş bik mesleke li vê dinyê tu mêvanî cennet heqe ne heneke îbadetê ji bîr neke îman teqwa çi xweş ceke li vê dinyê tu mêvanî dinya temam mulkê te be li hember te kes tu nebe tê jî bimrî gafîl nebe li vê dinyê tu mêvanî tu rebenî belengazî bi mal û mulk nebe razî tê jî barkî rût û tazî li vê dinyê tu mêvanî li jiyanê tu binêrî xweşî û tealî ken û girî dewam nakin wê bibihurî li vê dinyê tu mêvanî çi tam heye li vê dinê dost ji hevd û qetandinê wê çê bibe bimirinê li vê dinyê tu mêvanî bila dinya nebe armanc digel mal û milk û zewac li ser sera wê neke tac li vê dinyê tu mêvanî